Ez behsa masiyên yê çiftikan yê çewlika dikim ku li bajaroka Şemzdînan jî gelek zêde van salên dawî hatine vekirin û masiyên cûr bi cûr li vê derê têne mezinkirin û xelk têne vê derê hem wek seyrangeh ji xwe re bi kar tînin û hem jî van masiyan dixwin. Di navbera Şemzînan û Rûbarok de tesîsekî yê masiyanî mezin heye ez benî. Masiyê te ne gune ne tu hema wan saxe sax digirî û dî xelkê ne. Belê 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 5 deqa tu rawestît mirî temîz dikeyn piştî wingî deyne milet. Ha yanî saxe sax nadî wan. Saxe sax nade. Wala te baş got. Ewlê tî nederêt bila bimrît piştî wingî deyne milet. Yanî divê ku bimre piştî wê. Belê. Temiz. Adetê masiyan wisa ye bawer ke ne? Erê wala giran e. Navê te çi ye? Navê min Ferhat. Ferhat? Çîfçî. Mesela ev çima cûr bi cûr hewz hene li vê derê? Yek, du, sê wiha beş hene. We dabeş kiriye ji bo çi? Belê me dabeş kiriye biçûk, mezin, mezin hût û pê re çitin. Mesela ev e yawriyet îsal in. Te dît Ev e ev e têşkin yanî. Çawa ye eleqa xelkê ji masiya re çawa ye? Wala zor xweş e. Milet zaf keyf masiya têtin. Hafta sunêş lê re zor qelebalix e. Hem hênik e. Hem hênik e, xweş e, awayê mişe ye. Xeyala zarokatiyan bû ku ez masî bigirim. Lê ancak bi vî awayê bû qismet. Aha wala min girt. Oh! Nay te girtin babo. Hop! Gez nake ne? Aha were, aha were. Çi masiye, çi masiye. Ha. Ha. Dayê ji her azadî. Hop.